Temaşevanên ezîz, beşa duyem de bernama sernamê de dîsa em were ne. Em li ser stranê ku Kekê Îsa ji me re got, Mamoste kerem ke we got Seyîdxan li hemberî muxbîra, li hemberî xayîna yanî firset nedida wana. Dewam bikin kerem bikin em Însanê însanê Serhedê mala Usivê Seydo baş dizanin û wextê ku ez li wî alî çûm û însanê wî alî re min xeber da û ê ku di wî zemanî zanin yanî mala Usivê Seydo, Seyîdxan, Teyfîq çi kirine, ji bo çi rabûne û wextê ku Hinik însan rakin sîlaha xwe derkevin ev tedî em ana bi tabîra ana divê gerîla sevaşî didin. Yanî herbekî wisa ku mecbûr bibin bidin îlla kî der û dorê xwe zirar didin wan. Ti kesî ku bibêjin Seyîdxan, Tewfîq, Mahkumê Mala Usvê Seydo wan însanê ku bi wan re ne îşte me zirar ji wan dîtiye, malê me xwarine ya da yanî îşte Namûsa însan e çavberdanê tişkî wisa kes behs nake. Yanî vana bi çek û sîlah bûn, li derve bûn, Li derve bûn, zirar nedane qewmê xwe û ev zulma piştî Şêx Seîd Efendî tê daleqandin, zulma ku di herêma me de tê kirinê hinek însanê bi xîret nakişîne. Ê ku îxbara dikin, ê ku yanî ji qewmê xwe re xayîntî dikin û ew jî cezayê wan didin. Seyîdxan û Tewfîq Di muxbîrêk ji gundê wan ku diçin îxbara mehkûma didin qereqolê, ewana dikujin, piştî wan dibin mehkûm û mehkûmiya wê çaxê jî hikûmet bi zulmekî mezin bi ser aîla wan de diçû, êdî ji mecbûrî pîrekê xwe zarokê xwe jî didin ba xwe. Bi hev re dibin mehkûm. Yanî ew çax mehkûmî û tê weke zulm ne bi şexsekî kesekî tenê sînor dima. Qewmiyeta wan tev re dikirin. Yanî ji kokê, ji binî, ji zarok, pîrek, mal, milk, çi heba ji berê ve. Ji ber wî Seyîdxan û Tewfîq û mehkûmê di wê di wî zemanî de pîrekê xwe jî derxistine bi xwe re û zarokê xwe jî derxistine bi xwe re. Pîrekê wan jî beza bûne, li ser hespa bûne, siwarî û bi sîlah û wextê ku li wan biqewime ew jî beziyane, ew jî wan jî herb kiriye, wan jî yanî wisa bûne pîrekê wan jî û Seyîdxan ku li derva dimînin mehkûm li dora wan zêde dibin, sayê wan ku zêde dibin eynen fena manîfestokî ji di nav mehkûma de datîne, ev ya her kes pê dizane. Divê ti kes wê zirar nede qewmê me, ti gundî, ti însanekî, qewmiyetekî, eşîretekî wê ji me re hedsiz nebe. Tiştê xeyrî îslamî di nava me de wê çênebe. Wextê ku îhtiyaciya me bi heywanekî heve em ê bisînin bi perê xwe, biha wî çi ve em ê bidin xweyê wan, bi wî şeklî micadelekî bi şeref dane ye. Û li pey heyfa însanê ku ji teref hikûmetê de hatine kuştin û zulm dîtine li pey heyfa wan geriyane. Û yanî ew esker û ew îxbarciyê ku li pey wan geriyane jî wan ef nekirine. Û pir care jî çûne binê xetê ku em dibêjin Sûriye û çûne û hatine û bi wî hawayî Seyîdxan ji berî Tewfîq tê kuştin û Tewfîq jî li pey heyfa wî tê dîsa jî îxbarcî wî îxbar dikin didin kuştinê bi wî şeklî ku her du tên kuştinê micadela wan Me mîne jî em ê eva Tewfîq bêjin. Tewfîq çawa hatiye kuştinê? Nefî bûyî heta qismek ji malbata wan li Qoser bajarê Mêrdîn navçeya Qoser li gundekî wê ne ji mala Seyîdxan. Ana li ji mala Seyîdxan Tewfîq li Mûşê jî henin. Torin morinê wan û li binê xetê jî henin. Ku wextê çûne wir li wir jî zewicîne, li wir jî zarok markê wan henin yani. Belkî nefî jî kiribin dewletê wan, yani sirgûn kiribin. Bi rastî gotin gotinê ve dike û dem jî teng e. Amadeyiyê me jî ji bo bernameyê ji xwe hebûn. Em dixwazin vekerin Şêx Ehmedê Xanî. Sêda mamoste bila hevkî bêhna xwe berde. Berhemên Şêx Ehmedê Xanî ê en namdar Mamoste belê ji xwe berhema wî herî namdar Memûzîn e. Destanekî eşqê di berhema xwe de neqiş kiriyê. Heta bûyî destan li ser ziman a belkî filîm jî li ser hatin leystin. Di vê Memûzîn de di vê berhema xwe yî Memûzîn de ji xwe destanê eşqê neqş kiriyê. Dîsa berhema wî. Nûbihara Biçûkan bi navê Nûbihara Biçûkan bi zimanê Kurdî hatiye çapkirin. Di medreseyan de hem telebê Quranê hem jî feqiyan belkî piştî xwendina Quranê, piştî xitimkirina Quranê ya ku herî li ser disekinîn seydayê me ev nûbihara biçûkan bûn. Me bi xwe jî xwendin dema em zaro bûn em diçûn camiya belkî we jî xwendibe. Dîsa eqîda îmanê ew li ser esasê îmanê bi zimanê kurdî dîsa ev eqîda îmanê çap kirî Seydayê Mela Ahmed. Dîsa fî beyanî erqan îslam yanî esasê îslamê bernamek wek li ser eqîda îmanê bi erebî vê ya bi vî şeklî dîsa berhemek xwe çap kirî. Berhemê wî belkî gelek jê negihaştin roja me çunkî ji bil vana jî berhemê wî şerê ku nivîsandine hene Şêx Ehmedê Xanî ji xwe di bernama xwe îro di destpêkê de qismek ji wan şehra pesnê Allah, pesnê Xweda qismek ji wan şerê wî me anî ziman. Şêx Ehmedê Xanî gelek berhem li pê xwestine, gelek berhemê bi qîmet li pê xwestine. Nexasim di warê edebiyata kurdî de berhem hiştine. Ji xeyrî vêya mesela behsa 74 şîrê wî dikin. Şerê ku nivîsan dîwana wî ji 74 qisma tê meydanê. Ez neşaşim li vir jî heye dîwana wî. Memûzîn. Eva Memûzîn e. Va Yoanî a Memûzîn temaşevanê me jî bera bibînin. Ê ku bixwaze ev dîwana wî Memûzîn bi herfê latînî bi zimanê kurdî hatî nivîsandin. Erebiya wê jî heye bi herfê erebî dîsa bi zimanê kurdî hatî nivîsandin. Dîsa Xusûsiyetê Şêx Ehmedê Xanî ê ku dertê pêş Belê. Mirov kar çi bêje? Xusûsiyetî wî herî dertê pêş di bernama xwe yî borî dice dibim belkî me anî ziman di şeirê xwe de eşqa heqîqî û a mecazî bi hev re cem'a kirî. Belê. Di van şeirê xwe de ev her du eşq anî ba hev û bi eşqek mecazî a heqîqî jî tîne ziman. Dîsa di jiyana Şêx Ehmedê Xanî de bi van şeira re destanê Mem û Zîn a ku herî derdikeve pêş xwe temaşevanê me ku bixwînin wê fêhm bikin. Bi rastî jî berhemek herî bi qîmet e ev Mem û Zîn. Temaşevanê me xwendibî jî naveroka vê berhemê zanin wê waqifî naveroka vê berhemê bin. Ji xwe di bernama borî de jî dîsa dibim manî bû ziman Şêx Ehmedê Xanî bi ilmê astronomî ve daketiyî belkî gelek kitêbê wî di wî warî de negihaştin roja me ya jî di hinek kitabxane de hatine jibîrkirin ya hatiyî şewitandin. Ilmê astronomî ev erda xwe da hebûna wê yanî astronomiya kaînatê di berhemê xwe de anî ziman. Bi ilmê feylozoftiyê daketî ji xwe zanyar bû di wî warî de eserê berhemê ku giyandî roja me bi rastî jî roja me jî ronî kirine. Belê Xwedê ji we razî be. Rastî mesela pirtûkê xwe xisûsen Şêx Ehmedê Xanî mesela wek wan pêşiyê me yî di tê neka bi farsî neka bi erebî nivîsandiye. Şêx Ehmedê Xanî xisûsen bi kurdî nivîsandiye ji ber ku mamoste jî tê ku ji ber ku gel kurmanc bû kurd bû ji bo ku fêm bikin xîzmeta wî di wê aliyê de yanî nivîskar û alimê mirov karibe yekemin e ku di vê wara edebiyata wejeya kurdî de pêş ketiye û ji me re berhem hiştine. Kurdiya wî jî edebî ye yanî bi rastî jî îro ji bo ji gelek şeir û helbestî wî yanî ji bo ku me re rasta rasta fêhm bike ferheng lazim e. Bi xwe jî di gelek şeirî wî de em muracaetî ferhengê dikin yanî çunkî di şeirî wî de Osmanî heye yanî kelîmê Osmanî hene, ê Erebî hene, ê Farizî hene, Kurdî yê. Feqet ji bo wezna şehrê li hev bîne carna wek Melayê Cezerî ji Farizî jî, ji Tirkî jî, ji Osmanî jî, ji Erebî jî îstîfade kiriye. Lewra yanî hakîmê Kurdî jî bû, Tirkî jî bû, Osmanî jî, Farisî jî wek ku tê de xurt bû. Rast e. Yanî wext çê bibe em ê ji xwe li ser biaxivin. Şêx Ehmedê Xanê mesela ber niha işte 300 400 salî kêmasiya û kêmasiya Kurdan got tê de û paşketina wana bi bi gotinek îslamî bi gotinek dînî û bi xizmetek îslamî aniye ziman. Ji xwe wexta merov lêkolînê dike Yani berî nav sedsala alim û şêxê me rê pêş me kirine û ev kêmasiya me anîne ziman. Lêkolîna ku ser kir di kovara bîr de ber nav sedsalî Kurdîzade Emîn Sabît dibêje behsa tê kêmasiya Kurdanî got tê hem xwendin lazim e û hem îbadet. Yani tê me di bernama yekemin de got hinek dixwazin Şêx Ehmedê Xanê bi bi kurtuçiyê yanî bi miliyetçitiyê ve bi neteweyiyê ve girêdin û tê hinek jî dixwazin wî bi tenê ve yanî sadece şexsekî dînî bi tenê ve ye. Ji her du jî îca divê helbesta xwe bi kurtayî ez vêya bêjim em ê derbasî Keke Îsa bin. Dibê gelî Kurda şorek dikim. Hemû kurmanc destek bibin paşê em ê rahet bikin Lawê xwe ne xwendîş bidin. Bona me mekteb lazimî, bona me sineet lazimî, bona me îman lazimî, bona me nimêj lazimî, her gundî de mekteb vekin, paşê qedrê vê fêm bikin. Berna bi sedsalî di helbestê xwe de yanî mêj, mizgeft, mekteb û xwendin û tê bi kêmasiya vê gelê me Bi zimananî li ser me tê dikeve goteyî mero di rê û şopa wana de tê bişopîne. Em dixwazin vegerin Kekê Îsa bê di vê beşê de got yanî wext çê bibe ez ê behsa stranê Tewfîq bikim. Ji xwe Seyîdxan beşa yekem de got kerem bike. Ez rebenê rebenê Rebenim, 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 ah rebenim. Ez ê bi rebine bavê, ez ê bi rebine bavê sali peyayê bi tenê mabû welatê xerîbê vê bişmêrî dike seriyê da. Way, way. Li hedyayê Ale digo dîlo dadayê Rebenî siviyê şerekê li me çêbû Qal kal me qewmî serpozî pira Batmanê çimî xezalê gura seyda li sêr bike bikendalê Dema bavê Mihemed Salih ji malê siwar bû sonxwar bi sonda qesemê li meydanê tê kuştinê tu cara ji oxirê venagere malê. Li dengê tivingê eşîrê li ser serê egîtê mala bavê min re bina Xwedê jê bara Xwedê re teva têwa digere dizivire kale kale nale nale. Xwedanê xêra kesekî tîne xeberê bişeyîne li bin xeta şewitî li sêr bike li herin ez ê bi reqema kurmanc bi tirkî nizanim kurmancî jê re dibêjin Seyîdxanî Kalê Agirê kulê bi kulbe bikeve mala Emerê Mihêlayê Perîxanê Eşîra Badika gire girê cê dixiye çawa derbeka bi dest berdane li bedena bavê Salih peyayê mala Wîsivê Seydo Eşîra da mêr nemana xwedan xêr kesekî tîne bi orta çapiliya xwe bigire Li çend rorekî ji egîtê mala bavê min re bina Xwedê re bibe balxî û bi piştwale. Ay wax ez rebenê Rebenim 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 wax rebenim Ez ê bi rebina bavê Salih peyayê bi tenê mabû li welatê xerîbê bê bişmêrî dike seriyê da. Way way waxay hey hey xay. Li hedyayê Ale. Digo dîlo dadayê rebenî siviyê şerekê li me çêbû. Qal kal me qewimî serpazî pira batmanê çemê xezalê gura seyda bi darî terey. Dema bavê Mihemed Salih ji malê siwar bû soxariye bi sonda temamê li meydanê tê kuştinê tu cara ji oxirê venagerê. Le dengê tivingê eşîrê li ser serê Egîtê mala bavê min re bila Xwedê cêvara Xwedê de teva têwa digere. Ale min dî qerebalix çêdibû ey yeqîn şera teyrê ecelê li ser serê Egîtê mala bavê min re bila Xwedê cêvara Xwedê de tev digere. Xwedanê xêra kesekî tine xeberê bişeyîne li bin xeta şewdî ra bihere li cem bavê Sulhedîn ez ê bi tirkî nizanim bi leqema kurmancî jê ra dibêjin Seyîdxanî kere agirê kulê bi kulme bikeve mala Emerê Mihêlayê Perîxanî eşîra madika gire girê jê dixiya jêvara Xwedê de derbika bi dest berdan el bedena bavê Salim peya ê mala Ûsivê Seydo. Eşîra da mêr nemane xwedan xêr kesekî tine bi orte çapiniya xwe birge çend rojekê li hewariya Egîtê mala bavê min e maye here wax ez rebenê Rebenim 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 wax rebenim Ez ê bi rebena bavê Salih peyayê bi tenê mabû li welatê xerîbê bê bişmêrê di kesiriyê de. Way way waxay hey hey xay. Saet xweş Xwedê ji we re. Îca birakê Mihemed mesela yuzan mî tu bi xêra xwe bibêje. Ê teyfîq. Mamoste kerem ke uçax. Yani mesela İsa mamoste. Maşallah bizi tamam dikin yekî lêkolîn kir. Birakê Mihemed çiye teftêşa wê derê kiriye van mesela te vîn kiriye yeka yek dîtiye. Kerem kin mamoste. Ev ku diçin binê binê xetê li Sûriyê Tewfîq derbas dibe alî Sûrî. Ku Seyîdxan naçe û di çiyayê Mardînê de wê şehîd dikin, li wê derê jî însanê ku xayîntî kirine bi wan re pir bûne. Yanî tev însan li pêşiya wan bûne, vanê ku bi hikûmetê re îşbîrlî kirine. Seyîdxan ku nayê li pey heyfa wî cardin ji bin xetê tê û li pey heyfa wî tê, tê diçe xiya. Malabadê te dî Malabadê dibêjin û xiya Kopriya Malabadê. Kopriya Malabadê çemê Xezalî ji xwe te dî êdî derbasî Xezalî kir. Alî xiya ne. Li wê derê demekî xayîn di zemanê xwe de ketine wir jî. Her carê diketin qewmekî ketine wir jî diçe malekî û malekî daha berê di micadela xwe de bi wan guvenmiş bûne, li malê wan mane, mehkûmiyê de wextê ku quweta wan heviye, mehkûmê wan sayê mehkûma pir bûne, belkî hinek însan ji quweta wan jî fikara kiriye, wê çaxê nikaribûne zirar bidin wan. Ê ku Tewfîq û çend hevalê xwe hindik mane, te dî ku birî wî jî hatiye kuştinê Seyîdxan jî serê wan viye. Êdî demekî mineta wan jê nemaye, kirine malê, di wir de maye û û di xew de viye, xeber dane eskera hatiye. Hinek rîwayet divên ku dest giyandiye sîlaha xwe ji malê jî derketiye, vekişiye çiya û bi esker re jî şer kiriye hatiye kuştin. Hinek divên di malê de kuştine. Îca hinek jî îftira lê dikin îşte mesela di nava wî û wê malê de û pîreka de filan derketiye. Yanî en eva durust ku bi xîret bûne, bi namûs bûne û hiç zirar nedane me. Çunkî miletê bilgê ti kesê ku bibêjin zirar dane me tune ne di heqê van mehkûma de û bi wî hawayî bi xayîntî dane kuştin. Xayîntî eyn. Yanî heyfa Seyîdxan nestendiye û çi? Ew jî şehîd. Heyfa wî nestendiye yanî. Belê, belê. Yanî daha berê pir stendine daha doğrusu. Ji berî ji berî kuştina xwe heyfê xwe jî stendine. Yalnız negihiştiye wê meqseda xwe wî dane kuştin. Yalnız Selawanî herî derdikeve pêş li gor mamoste jî Keke Îsa jî stranê me guhdar kir. Ji zulmê re serê xwe netewandine. Yani kişandine, zulm jî dîtine, bel li ber wê zulmê netewiyane. Netewiyane, rast. Netewiyane veya bi rastî bala me re pir dikişêne. Yani nesl tê winda bûne aslında. Hiç teslîm nebûne yani ji zulmê re teslîm nebûne. Na. Ev Ehmedê Xanî di heqî de çend tişt min dikare min dixwest ez bêjim. Eger ku piştî vê programa me jî dewam bike, bike neke ez dixwazim yanî Ehmedê Xanî Xweda bike nasîb înşallah me yanî em ku em biştexilin tiştê ku em bêjin hinin. Em li ser yanî îro min fikirîne sêdam peyvîn nav xwe de min got ew qas kûr û ew qas dûr e. Niha ku mirov bê ka min ser Şêx Ehmedê Xanî tenê bipeyvin biaxivin. Yani ser memûzîn tenê 50 bername ji xwe dertê. Belê yani ji xwe hem ji ber gotê carna mirov guherandine tê dibike. Belkî bernamekî dijî em ser Şêx Ehmedê Xanî em biaxivin. Wê çaxê bira bimîne dûr de hinek wesfê wî xweş henin. Mer dixwaze wan jî bêje Ehmed. Bernama yekem di mamoste te dî me got hinek alimê îslamê hem dema xwe ronî kirine hineka jî Tarîx ronî kiriye. Yanî ev 300 sal e teqrîben 300 û tiştek sal e. Em îro Ehmedê Xanî me jî ronî dike. Yani dema me jî ronî dike. Ne mirine bi rastî jî alimê îslamê sax in. Hew cesedê wan, gewdê wan ji nava me çûne. Hêla wan î nemirî jî li pê xwe berhem nî ku namirin hiştine. Yanî eser nî ku kevn nabin, pîr nabin. Çiqas wek Seydayê Mela Seîd Bedîuzeman dibêje rehm û razîbûna Xweda li ser bê, dibê çiqas esir bi pêş dikeve Quran bêtir ciwan dibe, ji ber ku berhemê vana jî kaniya wan ji Quranê yî, berhemê wan jî her esir bi pêş dikeve ciwan dibin û têra me teva dike elhemdulillah. Elhemdulillah. Bi rastî yanî jiyan û dîroka wan û berhemê wan î gotî îro nav Yani mane kiyane me belê nexem muxtam li dîsa em du xwe zîvirin em yani bi eyb mero şerm dike ku em ne layîqî wan in. Yani ev nesla nû çiqa nesl bûr çê yani çiqa nesla biçûktir xerabtir e. Belkî meseleyê kevintir ê meseleyê ê ji me bixtiyartir ya bi emir ji me mestir hebkî bêtir nêzîkî wan in. Mesela çiqa bûr didere me roj dîroka xwe dûr dikeve. Wexta ne bi vesîla bernamê wilo bi û ne bi wesîla lêkolînerê wek mamoste wek we goteyî me roj ser lêkolînê bike û tê bê biaxive. Belkî em jî em ê ji van dûr bin, belkî em ê ji van mehrûm bin. Ji wî aliyê ve yanî qîmeta van bernamê wilo mero bêtir fêm dike. Yanî ku îro stranek mero bi kelîme peyv mero dibêj stran. Yanî biçûk tê. Wexta ku dest pê dike tu lê dinere way çi bûye, çi derbas bûye di serê vî miletî, di serê vî gelî de. Tabî wexta mamoste vedike hundirê wê bêtir yanî bêtir dertê holê. Ji vê aliyê ve înşallah bernama pêş de Sêda me dest bi helbesta Şêx Ehmedê Xanî kir. Bi rastî wext jî teng bûye. Yanî em dixwazin bernama pêşiya me em hebkî li ser Kuranî li ser bingeha wê bingeha wê nav Kuranî li ser helbestên baxivin û mamoste jî ertiqe got xusûsiyetê Şêx Ehmedê Xanî xasî hene ez dixwazim bibêjin. Bernama pêş de înşallah. Keke Îsa jî bi rastî me ji xwe nego ji Konyayê hatiye ev ev di bername tê dibe mêvanê me ji dûr em neşkenandin. Yani ev di bername ji wir tê heta vir em neşkenandin. Got me neşkêne û Xweda jî nesîb bike umir bide. Bernama pêş jî got dîsa tev me bibe. Bernamek di bername çi qe tev me me şîn kêfa me tîne. Bername jî bi reng dike. Û ji xwe mamoste tamam dike di wê malê de. Rast. Wala keke Îsa ji welatê Seydayê Mewlana tê. Bi feyza wî înşallah bernameyê şên dikim rastî. Înşallah Xwedan emir bide nesîb bibe. Di bernamekî di jî keke Îsa em we dixwazin nav xwe de bibînin înşallah got Înşallah Xwedê ji we razî be. Em we dixwazin we bibînin. Ser çava re înşallah. Dawiya bernameyê de tiştekî xususen Xwedê ji we razî be. Bêjin. Xwedê ji we razî be. Ser xêrê be, mubarek be. Xwedê ji we razî be. Ser xêrê Dem be dibore ji înşallah. emir diçe ev bernama duyem e em ê bigirin. Înşallah bernama siyem jî hefta pêşiya me em ê dîsa bi temaşevanê xwe re em ê vekin em ê li mala wan bibin mêvanê wan û em ê di bin asîmanê dilê wan de em ê dîvana xwe dîs deynin em ê kom bibin û em ê li ser erda cîhan û Kurdistan dest ger û geşta xwe bikin. Ez dixwazim spaziya xwe pêşkêşî we bikim. Xweda ji we razî be, mana we ava. Bernama borî. Dîsa mêvanê min bûn ji ber ku dem kurt bû û me spaziya xwe malaviya xwe ji me bi ziman anî heqê xwe jî helal bikin. Qusûrek me jî hebe efû bikin. Temaşevanên hêja îro dîsa em hatin dawiya sernamekê. Me îro di vê bername xwe de me behsa Şêx Ehmedê Xanê kir, me behsa wîladeta wî kir, me behsa eşîreta wî kir, me behsa berhemê wî kir. Bi kurtayî çiqas zimanê me geriya em li ser Şêx Ehmedê Xanê em peyivîn, axivîn. Kekê Îsa ji me re stranê Seyîdxan û Tewfîq got. Dîsa mamoste bi kûranî behsa vana kir. Heta bernamekî de em dixwazin dîsa em bên li mala we bin mêvan. Heta bernamekî de bimîn di xêr û xweşiyê de. Xêr û xweşî û şahî her tim bila para we be. Esselamu aleykum we rahmetullahî we berekatuhu.